Ji xwe em hemû dizanin ku di roja 12 Adarê ji sala 2004an de bûyerek li Qamişlê hat qewimandin. Ji xwe ew bûyera han di navbera tîpên ê futbolê ê Tibê him tîpê menî ê bi navê Cîhad yê temsîla herêma Cizîrê dikirin, bi taybet temsîla Kurda dikirin. Dema em bêjin herêma Cizîrê dihat naskirin temsîla Kurda dibûn. Him jî tîpê diduwan yê ferîqa ya Dêrizorê ya bi navê Fitûyê dihat naskirin. Ji xwe dema ew kesê hanê hatin bi esasê sporê wê li vê dekê bi tibê bilîzin. Hazirtiyê xwe kiribûn ge li vê dekê pevçûnekê bi Kurda re bikin. Ew hazirtiyê hanê jî dewleta Be'sî ya şofînî hazirtiya wê nakiribû. Dema gihatin derbas bûn heme çanteyê xwe bi keviran dagirtibûn û hesabê xwe bi her tiştî bi kêran bi tiştan kiribûn û derbasî melebê bûn. Li vê dekê ê herêma Cezîrê jî hemû piraniyê wana em bêjin Kurd in, Ereb jî di nav wana de hene jiyan dikin, hem jî Siryan di Xerestiyan jî di nav me jiyan dikirin. Dema derbasî vê melebê bûne ji qibelê quwetê Be's de ê emnî de teftîşa wana bi saetan dihat kirin, her kes derbas dikirin piştî teftîşekî zor gê tiştekî bi wana re nehêlin derbas bibin. Destpêkê dema derbas bûn berî ku her du tîmê menî futbolê bi hev re bilîzin, ev kesê menî ku ji Dêra Zorê hatibûn yê ku dewleta Be'sî şofînî wana dehfan bi ser Kurda de bi sloganê Bijî Saddam Hisên dest pê kirin, bimire rêveberiyê Kurday xayin. Ji ber di wê di wê fetrahanê de bûyera a dagirkeriya Amerîka ji Iraqê re çêbûbû. Ji bo ku dewleta Sûrî hîfazê li ser xwe bike bihê nehêle ku ew xezwa dagirkeriya Amerîkî derbasî Sûrî bibe, dixwest li vê dekê di aliyê Taifî de him di navbera Kurda û Ereba de aloziyekê derxîne bi navê Qewmîk Beh nû vayê Kurd dijminê me ne. Bi ser wan wê jiyana ku hevbeşî ku me li vê dekê berî wêna em û Ereb û Xeristiyan me jiyanekî hevbeş bi hev re dikir, ti pirsgirêkê me nî jiyanî ti nebûn, ti cudahî di nav me ti nebûn. Lê ji destpêka ku dewleta Be's ji ber li ser xaka Sûrî tirsiya dagirkeriya Amerîkî ji Iraqê bigihê Sûrî, ev tiştê hanê bi pêş xist, xwest ku navbera Kurdan û Ereban şerxekê têx nav wana de gê wana bikê dijminaya hev, em bêjin şerê hundirîn di naqeba wa de çêbibe, wekî ku anha jî wê hewldana xwe dike bi aliyê him eşîrtê Ereba de, him bi aliyê hinik Xerestiyana, him bi aliyê Kurdan de wê hewldanê dike ku carekî din wê navbera wana, qutkirina navbera wana zêde bike. Ji xwe di wê di wê bûyera hanê de zêdî 2000 hat binçavkirin ji qibelê dewleta Be's û gelek ji wana jî heta roja îro jî hîn ti agahiyê me li ser wana tune ne. Bi sedan kes birîndar bûn bi bi agir berdana dewleta Be'sî ya şofînî ji miletê sivîl re û 40 şehîdê me jî di wê çaxê de jiyana xwe ji dest dan. Ji bo wê na jî em dibêjin yanî tiştê ku dewleta Sûrî dixwest jiyan bike di wê di 2004an de îro roj em dibêjin qet pê re dernakeve ji ber em hemû yek in. Çi Kurd bin, çi Xerestiyan bin, çi Ereb bin, jiyana hevbeş em bi hev re bikin, doza netewa demokratîk em li vê dekê ava bikin, bi jiyanekî hevbeş, bi azadî em bi hev re derbas bikin. Ji bo wêna jî em dibêjin çiqasî hewldanê xwe bikin, her em ê hewldanê wana vala derxînin û qet ew xewn û xeyalê wana pêk nayê ku şerê biratiyê di nav me de, şerê netewî di nav me de bi pêş bixîn.